Xweşhalî vetmayê sal û nîvan da piştî em hatine hilbijartin wek stafên yê sendîkayê. Şiyan vî cihî dabîn kêm spasî ve ku şilayê rêveberiya ava jêrzevî ve bo me hatiye terxankirin. Em bi karê nîjenkirinê rabîne û me amade kiriye ku xizmeta ciyolciyan vî cihî ve bikin. Kî tiştên gel hewe de bibîte endam? Bele. Bo endambûn li sendîkayê pêdiviya ew kesê daxwaziyê pêşkêş diket helgirê bawername bekaloriyosê bîtin di warê ciyolocî de. Her dîsan ew kesên bawernamên master û doktora jî yên di warê ciyolocî ew jî dişên gel me bibine endam. Em dişên bijîn êkê ji meremê tewe bo vekirina evî bijîn vî projê henê dîtina delîvên karî ye. Kî dê şêtin gel hewe de mixwe jî wergirîtin. Bel ekîd ew kesin bibine endam li def me dê delîveka baştir bo hebît ku paşerojê de gel me kar bikin û bi rêka me delîvên karî bibînin û bi şên li cihên cida cida yên parêzgeha Dihokê û Kurdistanê xizmeta Herêma Kurdistanê bikin û Herêma Kurdistanê bi şêwekî giştî di barên ciyolocî de pêş bixin.